Mesele ev e, pêvajo bi yekalî nameşê, dualî ne. Ji vê pêvajoyê mebesta Serok Apo û rêxistina me ew e ku em dixwazin vê meselê bi awayekî bi siyasî û bi diyalogê û demokratîk çareser bikin, bê şer. Û vê derê de lazim e yanî bi gelê Kurd hem asta destûrê de hem asta qanûna de hemî awayî bête naskirin, mafê wî yê xwerêxistinkirinê, mafê wî yê çandî, mafê wî yê her tiştî ku xwe bikaribe bi xwe rêve bibe, her tişt bête naskirin, ser vê esasî be. Ne ku dewleta Tirkiyê îşte Bahçeliyê yê dibêjin der rûnên kongre bikin û û xwe fesix bikin û sîlehê xwe danin û werin teslîm bibin û herkê ew bî. Yanî ev tişta henê wî awayî wî rengî nameşê. Mesela werin Melazgirê jî kengê mirov dikare biçe Melazgirê? Eger em li hev bêne yanî temamî pêvajo ber bi encamê ve biçe, Kurd û Tirk temamî li hev bêne, Serok Apo û hevalê xwe û nûnerên dewleta Tirkiyê dikarin biçin Melazgirê bêjin me li vê derê îtîfaq kiribî beriya hezar sala, em niha vê îtîfaqa xwe nû vedikin. Ew mana wê heye. Heyna xwe tu bankî bêjî were Melazgirê kongre bike yanî wî warî de bê bingeh e yanî bangên bê bingeh in.